Ta nûke xirab ya diyar e wekû pêdivî baran nehate. Bo sala sê li serêk metirsiya hişkesaliyê li ser Herêma Kurdistanê heye. Me diyar wî ka çend milîm hate. Di ev sale de ta niha bi tenê 121 milîmetrên baranê li senterê bajêrê Dihukê barîne û 165 milîm ser astê parêzgehê. Ev e demekî de ye ku têkrayê salaneyê rêja baranbarînê li parêzgeha Dihukê 500 milîmetre in. Em baranê tomar. Li dîv pêşbîniyên Rêveberiya Keşnasî û Bîvelerzezaniya Dihukê jî ta du mahiya vê mehê egerê baranbarînê yê lawaz e. Sebareta rêja baranbarînê wekû muedel yê salane li senterê parêzgeha Dihukê gihete 500 milîman. Lê helbete ev salên çûyî baranê me zor kêm bûn. Sebaret baranbarîna ev sale li senterê parêzgeha Duhokê 121 milîmetr baranê dibarîn. Ev di maweyê 19 rojê di baranê me hebûn vî werzî. Berawird gel wê sala par me 95 milîmetr baranê hebûn. Herwesa sîh rojê di baranbarînê hebûn par. Wek Rêveberiya Giştî raporta xwe da diyarkirin ku van du sê rojên bihê pilên baranbarînê li Kurdistanê nînin. Lê dihête çaverêkirin pilên baranê bihên di meya vê mehê. Herêma Kurdistanê du salên hişik derbas kirîne. Ev e jî bûye eger çendîn bîr û kanî û jêderên diyên avê hişik bibin û astê ava bendava û rêja şeha erdî jî nizim bibît. Derencam kartêkirineka xirab li ser berhemên çandinê kiriye. Berpirsê beşê plandananê li Rêveberiya Çandinê li parêzgeha Duhokê jî dibêjît, Em pêtivî bi zêdetir ji 1000 milîmên baranê ne ta ku ziyanên du salên derbasbûyî li ser kertê çandin û jîngehê qerebû keyn. Wekû muedelê parêzgeha Duhokê ku ji 27 meheta me heyt berberav in ser hemî qeza û nahya gihiştiye 165 milîma. Du salê borî egerê hişkesalî û kêmbarîna baranan ya bûye egerê hindê ku astê şeha erdî gelekê çûye xwarê, astê ava bîra çûye xwarê ji derê avê gelekê tişik bîn, gele bîrê tişik bîn. Gele sikrêt me yê biçîk û mezin a astê ava wan çûye xwarê û gelekê tişik bîn. Em ev sala de ku ji ber kartêkirina her du salê çûyî em em pêtivî pitir ji 1000 milîmetr baran ne wekû muedel seranserî parêzgeha Duhokê bête kirin da ku tewîza wan salê çûyî bike. Di serdemekî de ku av bûye stratejiyeteka nêvdewletî û samanekê giring e ji bo her welatekî, sereray birîna avê li ser Iraqê ji layê her du welatên Tirkiye û Îranê ve, Herêma Kurdistanê du werzên hişkesaliyê derbas kirin. Di ev sale jî de rêjeya baranbarînê ya dilxweşker nîne û metirsiya hişkesaliyê jî ya berdewam e. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.